Navê min Meqbûle ye, soyismê min Uzbek e û wele ez 60 na hema wa nêzîkê 70 dibe emrê min e qasa ye û du heb zarokê min şehîd in û min pênc sala du sal û nîv Batman du sal û nîv jî li vira pênc sala min hefs kişandiye û ana hevalê min jî vay bû salekî rehmet kiriye. Du heb yanî sê heb lawik in qîzkî min heye. Qîzik li yurt dişî ye. Qîzkî şehîd e, lawikî şehîd e. Sê heb lawik hene. Yanî ana helal hazir ez tenê li mal dimînim. Da qurbanê em li gund bûn. Li gundê hêla Çinarê bûn. Navbera Çinarê xanikê wan yanî li wan dera navê gundê me Şorşib bû. Û dayika min yanî ez sê mehê bûme min diya xwe nediye. Diya xwe wenda kiriye. Diya min rehmet kiriye. Ez bê dê mezin bûme. Li ba kalê xwe pîra xwe ez mezin bûme. Piştî ke mezin bûn Hevalê min xwarziyê mala bavê min bû. Mezin bû qey qedera Xwedê bû yanî me dan wî. Me dan wî ew jî bavê wan tune bû û diya wan jî ji xwe re yanî çûbû zewicî bû. Ew jî pênc heb lawik û Rîskekî hebû. Werhasilî çawa bêjim me yanî jiyanek rehet nedî û me negot xweş û hera hîna jî me negotiye xweş hîna jî em dibêm ez ne bawer im. Lê belê xwesteka me em dibêjin hema me xwîna şehîda bira li erdê nemana û bira aşîtîkî barişkî çêbibana û dîsa emrê Xwedê mirin emrê Xwedê ye ser sera û ser çava. Me yanî em viya dixwazin. Îja ez behsa biçûkandiya xwe bikim. Ez biçûk bûm, diya min tune bû û jinbav bû. Tu bikî nekî yanî sê çar heb zarokê damariya min hebûn. Ez mezin bûm yanî heya şeş heft salî bûm ez li ba kalê xwe pîra xwe bûm. Not û berî olaya Welat Aydin. Berî olayê. Ed olaya Welat Aydin de gava ku te dî wî şehîd xistin em aîlecek giş çûn cenazê wî. Em diçûn kêdê her der girtî bû. Neyse em jin û mêra û biçûk û mezin a. Zarokê me jî me yanî her kesê me ji ber xwe ve çû. Çû wê çaxê nayê bîra we Belkî hûn ya hebûn tune bûn jî we bû çend sal e. Em tevek çûn yanî pêşiya cenaze cenazê wî ji xwe li camiya îstasyonê wî şûştin û serî gava şûştin serîkê li îstasyonê bû serê din çûbû ser mezela. Berê li ser mezela bûn û zilam jî çûbûn, zarok jî çûbûn me kesê kes nedî. Hew lawikekî min tenê bû. Destê wî destê min de bû, heft heşt salî bû destê min de bû. Em çûn wer peyatî em çûn heya derê Mêrdînê. Derê Mêrdînê tu dî ba wê wê camiyan pêşiya Kervanserayê. Em çûn heya wê derê me got me îja di wê cada Kervanserayê herin Mêrga Hemedê derbas bin. Îja polês li wir îja ha em diçûn komê sola awa kirîbûn. Hîna hîna em ji halê derbas bûn nebûn deng bi sîleha ket. Deng bi sîleha ket û xwe direviyan xwe direviyan. Îja xelkî sol molê wan em diçûn hema li komê sola Rast dihatin. Were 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 heya em hat nêzîkî kervan serayê pêşiya ke em ê herin kervan serayê derbas bibin ê polîs hatin lawkê min tirsiya got ana em nerin ana em nerin wele ez û jintiya xwe û lawkê min destê min de em di nava mehelê re hema em derbasî hatin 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 bavê ziyaretiya Hinda halê ya serê çawa bêjim ji deriyê halê ve dikeve ya dere balaçiya. Em hatin wê derê. Mixolba tariyê tarî ketî erdê yek dolmişkî hat. Yek dolmişkî hat hema em xwe avêtin dolmişê em hatin malê. Em hatin malê van zarokê din hatibûn bav mavê wan nehatibû. Bavê wan nehatibûn li derê Mêrdînê mabûn. Berê Mêrdînê êdî me erebe tune bû, newêrbûn batana. Li malkî merivkî nas hebûn li wir mabûn, ew nehatin malê. Ê telefonê, telefon jî berê tune bûn wê çaxê. Telefon tune bûn, telefonê mala bûn. Wele telefonê malê kirin, got li ku ne? Me got van hatin malê. Me got hûn li ku ne? Got van mala filan kes in. Got em Hay we ji we hebe ku em nikarin tişkî tune em îşev nayên malê. Werhasilî nehatin malê wê şevê. Em hatin malê. Olaya Welat Aydin wê çaxê bi vî hawî em pêyek bûn. Pê olayê Welat Aydin re ev qîzka min a şehîd hema ne deh salî bû. Ne deh salî bû. Wê çaxê Xatûn hebû, qîza Aysa Turhalî bû. Qîza Asya bû, Gulfer bû. Îja wê çaxê li ofîsê ewkek vekirin ku werin ku ji bo xatirê hereketa jinê, qadin hereketê ji bo heqê jina li ofîsê ewkek vekirin ku hûn jî werin. Rabû ez û jintiya xwe jî me kimlikê ku kimlikê xwe bînin werin. Fotrafkî bikişînin werin em ê we qeyd bikin ji bo xwest em ê dernegê veke em ê li vê derê bin. Ez û jintîkî xwe jî me çû fotraf bir û me bir xwe li wira qeyd kir. Nizanim pir hindik em çi di nav wî de yanî em di wir de jî em man û ya keçik ket nava rêxistinê. Keçik ket nava rêxistinê xwişka Elî Heyder Qeytan li vê derê bû. Navê wê Ferîde bû. Me wê bi hevdu me hev nas dikir. Ew jî di nava rê yanî dilxwaz bû. Mêrê wê jî sûbayî bû. Mêrê wê sûbayî bû ema ew mêrê xwe tev de yanî dilxwaz bûn. Xebat dikirin. Rabû li vê derê dikanek vekirin. Kê dê çawa bêjim ez vê dikanê ji war bêjim tarîf bikim. Neyse li wê derê dikankî vekiribû cil ditirûtin. Cil ji van cilê orlon ji hevala re didirûtin as ust ê binî didirûtin û keçik çû ba wan. Keçik çû ba wan li ba wan dişixulî yanî alîkariya wan dikir ba wan wê jî alî wan dikir. Alî wan dikir. Rabû wî alî wan dikir. Îja birayê wî alî lawkê min jî ortaokul qedand lîsê de xwe qeyd kir. Lîsê de qeyd kir. Vî fotrafî ji bo xatirê lîsê kişand. Çû yanî wê lîsê de xwe qeyd bikirana biçûbû 14 salî bû hîna. Hîne bû 15 jî. Rabû min zanîbû wa ew ke. Hinek merivê me li gund hebûn û diçûn gund ba hevala heval didîtin û got ey em jî bi wan tên. Em jî tên. Werhasilî got biçûk î tu biçûk î heyat mezin dibî. Werhasilî Yanî min dixwest mezin bibe ema mezin nebû. Di hîn biçûk bû, 14 salî bû ne eynî wek min eynî wek fotoğrafyan ne ne rê ne simbêl ne tiştek wek tune bû. Û bû serê meha Edarê û Nîsanê û derbas bû. Yanî çû qatilmîş bû. Qatilmîşî nava hevala bû. Ew çû. Sala wî qediya ê ji xwişka wî çû. Xwişka wî nixuriya min an zaroka min e mezin ew bû. Îja ev di du xwişkê re du hebê din hebûn. Îja ev ya ji ê siya bû. Ev ya ê biçûk bû. Ev ya ji ev çû. Sala wî qediya li du wî re ji xwişka wî çû. Xwişk çû xwişk ew ew çû hêla derbasî alî Gebarê bû. Xwişk derbasî alî Qulpê bû. Ê li Qulpê sala wê hê neqediya ew li wir şehîd ket û bira jî tiştek texmînek em yanî em çûn ba hevala gotin ku heft sal nav de maye ew jî ket. Min a biçûk em awa li hundir bûn. Ez jî ama min eyn televîzyon li wir bû min jî wan televîzyon guhdar dikir û min dî derî lê ket. Ha na derî lê neket min jî navê keça min a were min got keça min here telefona me dînen me de ye a malê. Min got here va cîranê me her xeberê bide aîlekî din a bê xebera te hebe filan kes nexweş e. Wele keçik çû qey evî deriyê miyanê deriyê kêleka me çû derî vekirîşt. Hew dîna min dî polîs û ketin hundir. Ez jî alûra dirêj kirî min dî got qaxme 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 ez rabûm ez rabûm Min got xêr e çi ye? Got zû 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 got hadê got cilê xwe ke got em ê herin îfadekî te heye. Ha min fehm kir avêtin ser malê. Min got çima çi ye? Got hadê got ji te bêm her cilê xwe got eyne wa got got üstünî başinî değiştir. Got hadê îfadekî te heye got em ê herin. Rabû rabûm ser xwe min dî keçik jî min dî hat giriya got çi ye xêr e? Got çi te got diya min e. Got hadî tu jî were. Got hadî tu jî were. Wele got hadî got werin got kîmlikê xwe jî bîne got werin. Rabû em rabûn me rabû heman fîstanê xwe min tişkî xwe degiş nekir wele. Ji xwe êlegê min cilê min li min bûn û me kîmlikê xwe girt û em daketin jêr tu nebê berê berê hatine mala tiyê min. Mala tiyê min ê di binya me re li binê me rûdiniştin. Em her pênc mal ser hevdû bûn. Di vê bînê de em ser qat qat ser hevdû bûn. Wile ji qîza xwe re bêjim min tê em çûn ku wayî havêtine ser mala wan lawik birine. Lawê wan birine. Xebera me jê tune bûye ha. Havêtine ser mala wan polêsa wan biriye birine çûne û xebera me jê tune bû. Em ber televîzyonê bûn. Û wile em çûn Ji tiyê min û hinek ji bînê de û giş wa li jêrê ser ber vê yekê de ber vê qalirnê bûn. Çiye xêr e got cîhan birine. Wele polîsa bi destê me girt me xist erebê. Kesek li wir nemaye. Hew erebekî polîsa li wir maye û polîsêk hatin me birin. Me birin me xistin erebê wele ji tiyê min hatinê. Hatin yanî li polês xin. Hatin li polês xin. Polês demaça xwe girt ew henkî ji ber erebê wê de çû. Çimkî ew du heb bûn sê bûn. Çavê wan nebirî. Çimkî ji bînê jî hatin, ji tiyê min jî hatin wan çavê wan nebirî me ew bir. Welê em qederî çar pênc deqe di erebê de man. Min got min ewr hadê em derkevin. Bize ki kes ji dora erebê nema em derketin. Be tedî tîpçî wa dûr de ye. Li wê derê beqalik hebû. Min got hadê merin tike vê dikanê. Hal bikî deka wê çaxê em biçûna me xwe bida alî belkî em xilas jî bibûna. Em ketin dikanê em qedirê çar pênc deqa dikanê de jî man gola ana mêrik dikana xwe bigire. Şev e, ka me çawa bikin? Dikan e, ne tişkî, ne filan, ne bêvan. Em dîs hatin. Em dîs hatin ketin bînayê, em çûn qata yekê mala cîranê xwe. Dê me ji vana takviye xwestin. Wan polêsê ew kirin ya. Çavê wan nebirî me xelas kir ji nava destê wan, takviye xwestin. Takviye xwestin û jarê polês û ok hatin. Hatin û ji tiyê mir gotin di bînê de ne. Der tê bira derê. Der nayê em ê agir bera bînê din. Rabû tiyê min hat devê derê ku mexbûle dibê tê bira bê nayê em ê yanî agir miletê gişê derxin em ê agir bera bînê din. Min got bira minawer ney ez têm. Minawer jî keça min ava biçûk e û nexweş e jî. Qelbê wê ew ke biqul e. Min got bira ew ney ez têm. Wele çû ji wan re got got temam. Wele axir kîmlika wê danê û min birin. Min birin min birin vê emniyet serayê li ba wîlayetê wê derê ana vêrgî dairesî li wir e. A min birin wê derê. Min birin wê derê hinkî ma min zekir va kurê tiyê min jî hat min zekir va ye di hepsê hebê dijî hat yanî ew jî gorima me ye. Ne ne ji xezûrê min e, ji derî min got xesiya min e tine. Ew jî min dî wê anîn, ew birê xwe jî hatin. Wele eman eman li wê derê hinkî ma û me erebe anî me xistinê me birin Bismil. Me birin Bismil me birin ber derê qereqolê go vana vaş go weşkê da nê go ji Diyarbekir go ne eydê me ne. Go eydê jî temê ne. Me birin jî temê. Jî tema Bismil. Te dî wan meriv ji serê pirê derbas bû wan devê Bismilê. Me birin wê derê, me birin devê deriyê jî temê û me ji erebê peya kirin û çavê me girê dan. Çavê me girê dan birin hundirê jî temê. Me birin hundirê jî temê û ji me dan sorxiyê. Êja sorxê, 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 sorxê me tişkî li xwe îspat nekir. Rabû eva gorma min. Got we çi enca kê dê we telefon ew kiriye min got min wê biriye. Min got çimkî rastî jî min got min wê bir min got min nizanibû telefon vekirana. Min wê biriye telefon. Min got tê wer ji min telefonê veke. Wele bû serê sibê wê berdan. Wele em ma li wira. Û wele ji qîza xwe re bêjim êja de wê çaxê 93 bû ha. Nalel şeytan 98 bû. 98 wextê serokatê hîna li Sûriyê bû, hîna derneketibû. Ew bû jî, ateşkes bû jî. Wele me birin jî temê û me dan îşkencê. Me dan her ji xwe îşkenca dar û sîle û job û filan û bêvan weke tu li vê dîwarê xî. Canê me nedîşiya. Îja me dan me dan ceyranê. Min dan ceyranê. Ceyran jî dê me gava ku vê tiliya min ve girêdan, vê tiliya min a mezin ve girêdan, serê pêsira min ve girêdan û min dî ewa hindik ewa mahsekî bû tişkî li ser bû ew qesa bû ewa badan û qêrê ji min çû û dihê min xwe nedî. Ez li erdê yanî ez baş erdê bilind bû li erdê ketim dihê xwe nedî. Ez nizanim ez pir mam li erdê ez hindik mam çiqa mam ez nizanim. Şev e. Çavê me girê wextê me birin dan ceyranê çavê min vekirin. Çimkî min dî qabloya wî destê me girê dan. Min dîte û dihê min xwe nedî. Min xwe nedî heşê min hat serê min ez nava gola avê de me tevî cila tevî solê ez şil hundirê bodromê ye Ema giş avê ez şilim. Ensam çima wê avê li me kiribûn. Wele şêm hat serê min û min dî destê me esker destê me girt û me bir avê hicrekî û lûra. Min zekir waye golma min jî li wê derê ye. Min got Siltan ez Selmana qefilîm ez mirim. Ê tu hece Ciyê îşkenceyê û hucreyê û tiştek tune. Cilikekî li wê derê bû hema min xwe were kir û bodro me nerî ewa qulikekî di şorê di wê ber tawanê de ye û wa ranî bû dengê dîka dihat. Dengê dîkê bismil wan dihatin. Dengê dîka dihat min zekir ew wa sibe ye. Bû sibe me dîsa bir. Me dîsa birin, dîsa îşkence kirin. Ya Rabbî, dehê yanî hingiya tişt pirsîn, hingiya tişt pirsîn dehê meriv şaş dibe, meriv dehê çi bêje. Min got em çûbûn gund. Min got em diçûn payîz bû em çûn gund me ji xwe re bilxor keland û min got em çûn çolê nava bîstana û min dî dehf ji wir de hatine gotiye vana heval in û min got min jî min gotiye ez pirsa zarokê xwe ji wan bikim. Ez pirsa zarokê xwe ji wan bikim. Min got min pirsa zarokê xwe ji wan kiriye. Min got te hûn zarokê min rê min bidin, hûn bêjin çi ez ê wek we bikim. Min viya îfada xwe viya da. Nizam ez bêjim nebêjim. Got em ê herin her em ê tecawîz bikin. Min got şûna diya te me. Şûna diya we me. Çawa hûn ê bikin? Got em ê eskera ew bikin. Min got min got kesin ez qebûl ez nakim. Kesin min bikujin û vî tiştî ji me re nebêjin ji me re nekin. Wele ka meriv di îşkenceyê de û nava destê wan de meriv kare bêje. Wele min birê hicrekî din a got cilê xwe deynim min got cilê xwe danaynim. Kir nekin min got cilê xwe danaynim. Wele wê ewa reş fîstanê min ewa ser min kaş kir. Ez dîsa ji xwe de çûm. Ez dîsa ji xwe de çûm min nedî. Yani ew bû. Qarşî min nebû, nêzîkî min nebû. Dê min ez ketibûm nêzîkî min nebûbû, qarşî min nebûbû û. Û min dî carê gava dîsa şêm hat serê min xortomek anî û vê ava taziqlî cemidî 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 te digot qey ji bûzxanê derketî. Ji bûz nan zan ji ku de anî wê ava cemidî. Û avê ser min avê ser min avê ser min avê ser min û dîsa Ez wî halê de ez mam. Wî halê têra xwe de ne av qediya ne ku wê girt çawa bû ez wî halê de mam û min dîsa nê avête hicrê. Min dîsa avêt em 15 roja were di wê hicrê de mam dewketê îşkencê de binê wê bodromê de. Çawa viya û viya hevdu nas dikin ji kurê tê min û viya li ku. Min got na nas nakin, min got hevdu nas nakin. Wele gom herin wê bînim got her bîn. Gava çûn em tev de yanî çûn ji cikî din anîn erê em bodrom e ema em ne li ba hev in. Zilam ayrî ne ez û jinekî jî ew jî Bismil e. Ew jî Em ayrî bûn. Wele min dî hîn a min dî min fehm kir çavê me girtiye. Min fehm kir dengê nigê wan hat. Min got Cîhan ma kengê tu wî nas dikî? Hema min dî got şîra ser çavê min xist. Yani min got ez ê bêjim tu ji kur wî nas dikî? Kevek min wer got ser çavê min xist neşt ez bêjim. Wele wî jî artıq tişkî got nayê bîra min. Înca ji wê heyecanê ji wê ew ê nayê bîra min çi got û wî birin. Wî birin welhasilê dehê carê îşkence dehê me nekirin têra wan îşkenca wan qediya. Heya 15 rojê me qediya. Me îşa derxista sewcîlixê. Me derxista sewcîlixê em em giş şewa li korîdora derva her kesê ji hicrê wan derxistin. 16 17 heb însan bûn giş. Tevî wanê gerîla. Rabû mitî me got kî çi gotiye di binê îşkenceyê de kes tişkî ser xwe qebûl neke. Yani îşkence me kirine. Kî ji we çi gotiye ser xwe qebûl nekin li ba sewcî. Îcarê dîsa ba sawcî yeko yeko dibin. Her carê yeko yeko dibin. Îca gava ku me derxistana îca ya ser çavê min de nizal bûn goyê tişta diket nizal demira giş boriyê awa bûn bodrom bû qalûfer bûn çi bûn li me dixistin li bûn goyê tişta diket gireşt bû. Çiqwa derman tê didan nedidan baş nedibû. Min nedî yanî gedê tiyê min cana carkêk anî yanî di wextê di îşkenceyê de di hundirê ne jî temê de anî ba min. Anî ba min got amo jî got çima ser çavê te wer bûye. Min te dî min xwe nedî got ser çavê te awa giş wermî bû şişmîş bû awa bû. Min got lawo nizanim. Îja ew derman tê de dan nedan ew reşbînî jê nediçû. Rabû rojek em ê derxin sawcîlixê got kê dê te dêşê ji carna jî meriv şaş yanî tişt nayê aqlê meriv gora niyeta xwe yê temîz min got serê min pir dêşê hebik anî da min heb da min de eja wê hebê çi bû çawa bû ez nizanim. Bira axirî kes cî bû, bira çi bû ez nizanim. Rabû me yani heye saetkî jî me li wê korîdorê dan sekinandin heya me derxistin. Xistin erebê jî û hanîn sewcîlixê nava Bismil sewcîlix tedî nava Bismilê. Me yeko yeko anîn me çû îfada xwe da min got wele yani kesin tiştek me gişt binê îşkencê tiştê me gotiye jî îşkence me kirine Bi vî hawîye bi îşkenceyê me bi zorê de me bi me dabin gotin. Lê min got ez dixwazim yanî gedê min can in, gênc in, bi tenê ne ez naxwazim yanî hûn ceza bidin min. A min viya ba sawcî got. Me kişand du erebe. Me anîn Diyarbekir. Me anîn Diyarbekir tewqîfa me birî. Me tewqîf kirin, me anî ber deriyê cezaeviyê. Mêr çûn hundir, sira hat me. Sira hat me, îşa şevala min qariş nehatnê, ew süreklî berê xwe didin min. Got hadî îşa hûn herin hundir. Ê ez zanim berê xebera min jê heye, hevalê siyasî li vir tune ne. Vê cezaya vira. Li vir tune ne. Got Herin hundir, min got me herin hundir kê dê? Got herin hundir cehennemê. Min got ma ceheneme li vir heye? Got erê heye, got herin nava îftiraciya. Min got çî şê me nava îftiraciya ye? Min got wele em narin nava îftiraciya. Got tu narî min got na. Got tê herî bal gibî min got welleh ez narim em narin. Kir nekir min got xwedê wekîlê ne em peya dibin em me daxistine ji erebî peya kirine. Min got em narin. Kesin min got xwe li vê derê min dikujin bikujin lê min got narim nava îftira çiya. Kir nekir min got em narin. Min dî çû ba qardî qey baş qardiyan nas dikir. Baş qardiyan li derva bû hewşa girtîgehê ha. Min dî çû balê jêr ku wî hat. Got diya min xwe min bi kurdî got. Got hûn gune ne, got hûn aştlî ne, got hûn ê ceza bixwin. Got ji xwe re herin, got hûn gune ne. Min got birê ma îşê me nava îftiraciya çi ye? Min got em siyasî ne û dibê herin nava îftiraciya. Min got îşê me nava îftiraciya çi ye? Min got wele em narin. Kir nekin min got wele em narin. Wele min dî çû jêr got dibê em narin. Bi vê Qur'ana di vî hundirê de va Qur'an hundir e hema min dî awa qomtanê esker a ê ji Bismil e ê jî temê ye. Min dî awa çavê wî sor bû sor bû sor bû û hat reşt milê min û wa min tam da hundirê ewî. Erebî yanî guhê min tam da erebî vira ser çavê min dîsa li piyê deriyê erebî ket. Min dî hema sîlha xwe ji ber xwe kişand. Û û me awa kir. Got sixayê min got six, got sixayê min got six, got sixayê min got six. Hema min dê eskerkî ji wir de hat. Tu dê esker jî ware ne. Min dê hawa milê xwe xist milê wî got got tu dikî çi bikî qomtanim. Ê got nare nare. Ê got nare got ez bibim kê dê, ez bibim cehennemê bibim kê dê. Wele esker wî wê de kişand. Hema wê cesaretkî hat min. Min got ana min got te berda çima te berneda? Min got ana em derin narin çî şê te pê ye? Min got yana bicihemê herî bismil Xwedê wekîl be ava hevala min sax e belkî belkî hûn herin pêr jî xeber din. Min got ana em her derin narin ka çî te pê tê bicihemê herin çî şê te pê ye? Min got te berdana çima te berneda? Got tu bi qurbana qurşûna min bî. Min got wa min got heyfa te li wê qurşûna te tê. Min got min rojê bi hezara bi milyona qurşûna bedawa davên çiya. Min got heyfa te li wîya tê. Min got te berdana, min got te newêribû berdana. Wele min dî ba şofêr got got hat, got gel. Got hadê onê gotin. Got nerê got sere qapsine. Wê çaxê hefsa sere qapsê hebû hîna. Wele çavî ewa fire bûne sor bûne dabarê xûnê ketinî. Ez ji wê çaxê îja jê tirsiyam. Got bise ez we peya kim, got ez zanim ez çi tînim serê we. Wele ez tirsiyam ku Quran wê me peya ke ka wî ja çi bike ji me. Wele me bir sere qapisî û wele erebe ket ara me û em ketin ber deriyê sere qapisî. Derîkî ji alê Hesretê Silêman de tê derîkî ji vîya alê hêla vîya alê de tê deriyê mezin. Wele ereba me ket hundirê ew kî axir negihîşt me negihîşt me. Û ya negihîşt me. Welê em çûn hundirê hefsê, em peya bûn. Em çûn îja li wira me îja dîsa îja li wira îfadê me digirin. Welê wan jî eca me xist sorkî. Got hûn çi ne, hûn siyasî ne, hûn adilî ne, hûn baximsiz in. Min got em siyasî ne. Min dî got çi xweş dibe em siyasî ne. Ê min got lê em siyasî ne, la em çi bikin. Got diya min got siyasî got heranî çin, got saldirî çêdibe, got îşkence çêdibe, got ew çêdibe. Ku çawa dibijî min got qurba wele em siyasî ne ma min çima ne em adilî ne û ne em baximsiz xwe yaz dikin em siyasî ne. Û wele em mehkî li wira man û rabû îcarê got hat got hûn li vira namînin got hûn kê dê dixwazin gerek ku hûn ê soqa xwe bibin wira. Rabû hevala jî xeber şand ji Midyatê. Û hevalê Midyatê ew me bi hev re hebû. Xeber şand got bira wer vira. Min jî min got de Midyat dûr e, min got Batman nêz e, qene wê ji xwe malbat bi trênê here were. Bira werin Batmanê. Me Batman xwest û me Midyat me her du cî jî yaz kir. Wele Batman derket. Batman derket me bir mehkî me li wir ma, îja me birin Batmanê. Wele em du sal û nîva jî Batmanê man. Û sala min qediya keça min jî girtin. Wê jî girtin. Ew jî neh meha li ba me yanî pêş şeş meha li Diyatê me. Îja malbat heftê du roja heftekê diçûn yanî Duşem û pêşemê diçûn Midyatê, sêşemê jî dihatin Batmanê. Heftê du roja dihatin Hersê. Îje got em nikarin got yanî zor e, mesref e got. Hinkî ji me zor tê. Got ya tu her balê yan bira ew her wer ba te. Wele me rabû ji hevala got hevala got kesin em nayêlin tu herî. Em ê dîlekçe bidin, em ê xeberê bidin hevalê Midyatê got bira ew were. Wele hevala xeber şand Midyatê, bavê ji vê derê dîlekçe nivsand û wê anî. Du meha li wir ma û wê ew tehliye bi ez mam. Ez mam du sal û nîvê min qediya û ez jî tehliye bûm. Ez tehliye bûm ema gava ke em hatin mehkemê sewcî qebûl nekir. Yanî îfadeyê me digirtin yanî min got ez jî carê jî sewirma xwe bikim. Min got mehkema dawî min got yanî belkî gedê we jî hebin. Hene tune min got ez nizanim. Min got hinkî wijdanê meriv hebe û gedê meriv hebin meriv gere hevdu dişirmêş bibe. Min got ez gedê xwe geriyam. Min got ez çûm pirsa gedê xwe kir min got ez gedê xwe geriyam me û min got min girtin. Min got gedê meriv gava wenda dibin min got agir be jî meriv xwe davêjî û min got deniz be jî meriv xwe davêjî. Tişkî nayê ber çavê merivan. Min got wele ez gedê xwe geriyam min girtine. Û min got ceza jî qebûl nakim. Wele hakim got demek got gune ye got gedê xwe gere sawcî got hê got were ji kulhê min re bêje. Dosya şand Yargitayê. Şand Yargitayê. Îşa ez wê çaxê min tehliye kirin. Sal neqediya. Heft heşt meh qediya. Dîsa dosya ji Yargitayê hat. Dîsa ceza hat. Îşa ez bûm mehkûm. Îşa evûkatê man evûkatê min jî Ayla bû. Ayla Akat. Ez pir e ez bêm tiştê katiye serê min ez pir bêjim. Heft heşt sala ez li metropola geriyam. Mal mal terk kir ez çûm. Ez geriyam geriyam son sonî ne salke ne doye ne sê ê de meriv jinekê jî meriv nikare dera xwe qedîne. Ez hat ez hatim malê. Ez tê malê ez tê malê tu dibê qey hinek ji wan dibêjin. Niza çawa dibin. Zavên ser malê. Rojkê min xurbeye hatin malê eyn vê odeyê bû. Îja ne vana bûn qenepe bûn. Qenepe hinkî ji vana bilindtir bûn. Min xurbeye û wele hatin. Got polês min xurbe. Kurê tiyê min jî mala me ye em tev de hîn vê bînê de ne. Got polês min dî vegeriya got apo wele polês. Apê wê rabû çû ber derî, hema min ji vê qenepê awir de da, min xwe xist pişt vira. Min xwe xist pişt vê qenepê, min xwe dirêj kir. Yelda jî li mala me ye. Yelda jî kurê wê biçûçik e, li hemêza wê ye. Yelda li ser malê ye. Yelda got ana got her oda min her oda min. Ya vê derî vekiriye, deriyê derve vekiriye, min got law ez herim wê min bibîne. Hema min xwe xist pişt wê, min xwe dirêj kir tê de. Wele du heb polês in. Ez nizam di du ne niza sê ne belkî tê bîra Yelda. Çûn li oda geriyan min nedîtin. Min nedîtin. Bavê wan jî nizanbû ez ketime vira. Wî nedî. Ket heyecanê wî nedî ez ketime vira. Hatin ser a vira rûniştin ez ji dûr de me. Wele xeber dan. Wî got qey vay wê nedîtin. Xwe li çiyê wî ya lê veşartê wê nedîtin. Em ê her min dê jêr got. Yelda jî got zaroka jî got baba got bive oda din. Baba wan bive oda din. Baba got na na tişna bira li vir rûnêkin. Ew jî nizane. Got em ji we çayê çêkin qehwe çêkin. Ez jî dilê xwe dibim ya Rebî me bigota qehwe, qehwe zû çêdibe. Çay belkî dereng çêbe. Wele got qehwe ha, wele qehwe ew ji xwe yek li vir e yek li vir e rûniştin û qehwe çêkir, qehwe xwar nîv saet. Gava ew bû tam saetê min zekir nîv saet bi saetê rûniştin. Pirsîn ka li kure, çima nayê, tişkî wê tune. Mizev bû gençler gunahtır. Diya wan ne li vir e, niha siqilmîş dibin. Neyse tişt min pir ji wan pirsîn, got wele li yurt dişî ye. Telefon dike nake, got dike, got nabê li ku me, got na. Nabêje, cî xwe nabêje. Got telefon kir, xeberê bidinê bira were, tişkî wê tune, bira were. Got temam. Wele nîv saet rûniştin, xatirê xwe xwestin, got yanî qusura me nenêrin, got em jî we rehetsiz dikin, îkide bîr. Got wele em ça bikin ne destê me de sewcî me dişîne. Wele çûn. Ê wer hezê di sê carê dijî hatin. Carek dijî dîsa jî hatin. Dîsa ez û Yeldan mal bûn. Dîs telefon derî xistin derî xistin. Gava hatin ber derî min fehm dikir ew in. Min got law derî veneke ez û wê tenê li mal min got derî veneke ew in. Wele wî law girt çû û oda din a. Min got bira dengê wî neyê. Derî xistin derî xistin çûn nedîtin. Yanî got kes tune ye. Wê çaxê çûn. Çi serê te bêşîn. Çend carê dijî wer dihatin û cara dîsa carkî dijî hatin û ez li mal bûm. Ez im, bavê wan e, lawkê me yê mezin e, dîl derî xistin, derî xistin. Îja me mala ez yelda wan me xist vê kêleka xwe, me got tedî el malê tên mala me ye. Hema rast tên ber derî. Qene car heye ez ê li mala we bim. Ji xwe tedî nizanim. Yanî hûn gedê me ne. Bira we li hundir jî ez ne li hundir im. Ez jî li hundir im û derî xistin, derî xistin, derî xistin. Rabû min got ew in. Rehmetî got ça min got ew in, polês in. Nêvro hema saet gora doza yekî wan e. Kir nekir me derî venekir. Deriyê deriyê Yelda xist, deriyê Yelda xist, Yelda derî vekir. Got xêr e, got kanî, got viya mala kê? Got mala xezûrê min e. Got ka kilîta wan em ê derî veke herin dûr. Got kilîta wan mir tune ye. Dî dengê wan tê me. Biyaldar xeyîdên got çawa çi tu bûka wan î çima kilîta wan bi te tune ye? Got nedayê min. Got xezûrê min derketiye çi ye kilît nedayê min ji bîr kiriye nedayê min çi ye. Got xeberê bidê bira bîne. Ê Yelda ber deriyê xwe bav xizûrê wê li vir e. Yanî weka ku li derva ba ha. Got baba got kilîtê bîne wa polês hatine dibê me here hundir. Baba jî min dî jêr bi telefonê got wan bigire hundir heya ez têm. Yanî weke ku ez derva me. Got werin kir nekir got em nayên hundir. Kir û nekin got em nayên hundir got dûre em ê derî bişkînin herin hundir. Me fehm kir ku way hatin, Yelda got baba va evûqat wan hatin, viya çû ber derî, çû ber derî vekir ku amca got çima got me serê sibê de got saetkî tam saetkî elawekî li ber derî man. Çima hûn derî venakin? Min dî got got deng nehatiye me. Min got kuro me te tişkî normal bigota çima deng nehatiye te? Min got min ji wan re gotiye derî venekin. Got çima? Min got çima? Min got çend sal berê jî min got hatin û min got derî xistin ji min re gotin îfadekî te heye. Min got min birin dan îşkenceyê min her türlü îşkenceyê min kirin. Min got min neşte derî vekin. Îja ez çûm li wê oda me wiyalê ez rûniştim. Li odayê da rûniştim. Min dî hat ewa ser ê din hundir 6-7 heb polês in. Min dî got ka me çi kir ji we? Min got we tişkî ji me nekiriye. Min got ema çend sal berê min girtin got îfadekî te heye min got her türlü îşkence min kirin min nehiştiye derî vekin. Wele wana arama xwe kirin hatin hundir rûniştin îcarê ku vay me tişkî we neşkandiye me tişkî we nediziye me tişkî we xera nekiriye hadê bira cilê xwe kem her. Ê wele em çûn. Dîs îja wê carê dîsa min berdan, dîs jî dosya şandin Yargitayê, dîs ceza hat û îja dîs hatin avêtin ser malê, îja em nexweş bûn. Em çûm dixtor ji bo çavê xwe. Îja em çûn dixtor makîne danîbû. Makîne danîbû destê xwe meriv dixist makînê. Tu nebî îja pêşiya em ê min bigirin deh 15 ro. Dîs hatin ber derî, hatin ber derî dîs rehmetî got ne li mal e. Gol kê gole nizanim li kê gol yanî ji xwe ji ewil de gol lîr dişiye. Wele dîs gol ne li male îcarê em çûn dixtor û me tu nebî parmak hîzî girtin. Em ji dixtor derketin em hatin ketin hundirê bînê me carkî ji qarşî de got gur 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 bazdan hatin. Hayrola hayrola Rifet amca nereden geliyorsun? Min jî min got Rifet nas dikin. Ez ji xwe merdiwanê hilkişim yanî wek em hev nas nakin. Min dê milê min girt got yo yo got Mexfûle teyze got sen gîtme. Ha min fehm kir e wele wele me ev kir. Got hayt himê îfada te heye. Min fehm kir ha wele me çima rehmetî telefona xwe li malê ji bîr kiribû. Got herim telefona xwe bînim got ez jî têm. Got her got her bîne em ê bisekin heta tu tê. Wele em li ber asansorê Tiyê min dî ji asansorê peya bû, ewa şaş bû. Min got polês in, min got ji te vî çenteyê min bigire. Çente da destê wî û got haydî. Wele me xistin erebî, me birin polês oxilê. Wana min danî wira û ew çûn yekî hinkî din hatin. Îja yek li hundir bû ser bîlgîsayarê bû. Tişt mişta. Pirsî, min qet xwe tirkî nekir xwedî, min got ez fehm nakim tu çi dibêjî, ez nizanim wele, ez nizanim sûcê min ji çi ye, ez nizanim. Min got ez nizanim. Wele çend car pirsî min got ku tu çawa nizanî, min got wele ez nizanim sûcê min çi ye. Min got wê tişta dîs bipirse ez belkî tişkî şaş bêjim. Min got ez nizanim, ez fehm nakim tu çi dibêjî, min got ez nizanim min ji bo çi jî min anîne û min got vayê min anî. Û wele hatin min birin û min birin û dîsa ber adiliyê anîn zîvirand û min anî ber cezaviyê min tewqîf kirê. Û wele ez îja du sal û nîva jî li wir mam û hîn şeş heft meh jî mabûn. Îja denetim serbestlixî çêbû. Îja min berdan îja rê gotê herî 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 îmzê. Îja li wê derê Belkî Gulşen heye yanî evuqat e hûn nas dikin. Qîza tê min e. Îja çend cara yanî ji denetim serbestlixê çêbû derket got yan dikeve binya salkî wan berdidin. Got çû ji midir re got midir ku ya bira her nav adilî ya û ya jî got cihê siyasî ya li vir tune yanî cihê ku here serbestlix û got ya jî bira her tek hucrê. Min got welê ne derim tek hucrê û ne derim nav adiliya. Min got heke min berdidin bira min ji qawişa min berdin min bernadin ez narim tu derê. Wele çû. Çû min dît dîs car dîs serî lê dabû îja midir ba min kir midirê cezavî. Got evûqatê te dibê yanî ew bike em ewka wê dixwazin. Got tu çi dixwazî? Got tu kê dê dixwazî? Min got tu dera naxwazim. Got ya her dixwazî her nav adiliya dixwazî em te têxin tek hucreyê. Min got wele na. Ez ne derim dixwazî tê bijî tê herê tek hucreyê ya nav adiliya saetkî şûnde te berdidim min got ez narim. Heke hûn min berdidin ji qawîşa min min berdin. Min bernadin ez va li viran be. Ê got wele qanûn were ê min got qanûn were bira wer be ez ez naxwazim ez dernakevim. Wele ez hatim em hatim hundir ma çendakî çû te ma xwe ji bîra kir. Hew me nerî şevkî waye qardiyana xeber hat got meqbûle tehliye. Û îja heval îja heval giriyan. Û heval hineka kêf kir hineka giriyan û jî giriyan destê me re ji hevalê meriv nabe meriv were. Û welê min îlan nedikir min got wê min bibin cîkî min got ez narim. Wele min got heval no min got min te va ez derim. Eke min bin cîkî din e min got slogana bavêjim û min hewariya min werim min got min got ez narim. Wele em çûn em cihên ba wekê îşlema çê dike min got ana ez derim kê dê got tê herî malê got tê sibê herî tê şev herî malê got sibê tê herî cihê îmzê got tê herî wira ka ji wir çi dibêjin tê hêja herê îmze bavêjî heya ku te diqede. Ha min hîna nû fehm kir erê ez ê werim malê. Hîna min îlan nedikir ku ew min bişîn malê min, ku ew min bin cîkî dida. Wele min hatin malê û carê heya şeş heft meha jî min çû îmze da heftê di roja heya cezayê min qediya we jî xilas bû. Ew jî qediya. Ema ez dixwazim yanî barişkî çêbe ku tiştê me dî bila dayî kes nebîne û Xwedê Teala barişkî aşîtîkî çêbibe û her kes ozgur be. û bira kes vê aciyê nebîne, em dehî derdê gêncan nebînin û kes derdê gêncan nebîne û yê hefsa jî Xwedê deriyê hefsa li wan veke. Yanî xwesteka me ev e û wele em ana jî ez di cihê dayika yan cihê cihê dayikê aşîtiyê de cî digirim, de teqayê de cî digirim. Wele em du doza xwe ne, em du doza xwe venagerin heyanî em sax bin li dinyayê. Daxwaza me ev e, ma daxwaza me em dê bira aşîtî çêbe, me diye bira tu kes nebîne, bira tu kes nebîne. Xwesteka me ev e, ez viya dibêjim.